وەکو پلانەکê ji pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan li Efrîna Rojavayê Kuristanê di 29 Hezêrana sala 2012 de çekdarên YPG êrişî gundê Avrazê yê navçeya Malbata kir. Da ku serkirdeyê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, kunha ew partî bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Pedekesê, Dr. Haşim Şêx Nesan berpirsê navenda Efrînê ya partî binçav bikin ku ew êriş wekû planeke destpêkî bû ji pêkanîna komkujiya derheqê Malbatê de naxasim mala Şêx Henan ku piştî wê bi 5 rojan komkujî di 4 heftan sala 2012 de hate pêkanîn. Dr. Haşim ji aliyê ewlekariya rejîma Sûriyê ve dihate xwastin û ji ber wê yekê dermanxaneya xwe li navenda Efrînê bicihişt û berê xwe da gundê xwe gundê Avrazê û li mala xalê xwe mala Şêx Gulîn xwe ji ber çavan vedizand ku di meha 12 de sala 2012 zanîbû ku ew ji aliyê ewlekariya siyasî ya navenda bajarê Efrînê ku serpirestîya Raid Ekrem Silêman dihate birêvebirin tê xwastin. Di dema rejîma Esed Efrîn radestî peyedê kiribû, çekdarên YPG bi karê dîvçûn û şûpandina karê siyasetmedar û çalakvanan kirin û doseya Haşim yek ji wan doseyan bû. Yekem gef li pêş mala wî li taxa Velat rêya navenda çandiniyê an ku merkeza seqafî bû ku di dîroka duyê meha duyan sala 2012 de bû an ku beriya rojekê ji xwepişandana mezin ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Efrînê û bi eşkere û zelalî çekdarên YPG ji Dr. Haşim re gotin eger karê partî û siyasî û tevgera xwe ya şoreşî bernede ew dê yan wî bikujin yan kurê wî yê tekane birevînin. û ji wê rojê de Dr. Haşim Şêx Nesan xwe ji çavên peyedê vedizand û karê xwe li Efrînê rawestand. Piştî ku peyedê pê zanîn ku Dr. Haşim li gundê xwe ye, bi sedan ji çekdarên xwe amade kirin da ku êrişî gundê Avrazê bikin û di 29 meha şeşan an ku di Hezêranê de êriş bi serpirestîya Heval Kemal berpirsê leşkerî yê Efrînê, her wiha Heval Ednan berpirsê navçeya Malbata, Heval çekdar berpirsê mudahematan an ku êriş û girtina ser malan û serkirdeyeke YPG û bi sedan ji çekdarên xwe hate pêkanîn. Ji ber ku malbata Haşim Şêx Nesan nexwestin Haşim radestî YPG bikin, sîpan hemû berpirsê giştî yê YPG li Rojavayê Kuristanê peywendî bi serkirdeyê El Partî Xelîl Ezet re kir û jê xwest berê xwe bide gundê Avrazê da ku tu pevçûn rûnedin. Her wiha têkiliya Heval Hesen Kurzêlê berpirsê siyasî yê Efrînê ji berpirsên ku li gund amade bibûn berdewam bû. Ew jî bi heman sedemê da ku pevçûn rûnedin ku di wê demê de sîpan hemû û Heval Hesen ne li Efrînê bûn. Piştî danûstandinan ku derdora sê demijmêran dirêjî kir, Haşim hate radestkirin û sê rojan di zîndanên xwe de hêştin ku di duyê meha heftan sala 2012 serbest hate berdan û piştî wê bi du rojan di 4 meha heftan an ku di roja pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan de careke din ji 26 kesan ji malbata Şêx Ehmed û Şêx Hesen û Şêx Nesan hatin binçavkirin û li zîndana gundê Hopkayê Raco ew malbatê rastî eşkenceyê hatin. Di encamê de Nûreddîn kurê Şêx Henan di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di dehê meha heftan sala 2012 li gor rêkeftina desteya bilind ji zîndanê hate berdan û ji Efrînê hate surgûn kirin ku di 11 meha heftan sala 2012 rêkeftin bi fermî li Herêma Kuristanê bi serpirestîya Serok Mesûd Barzanî hate îmzakirin û li gor wê rêkeftinê hêdî girtiyên komkujiya malbata Şêx Henan serbest hatin berdan ku di wê demê de di zîndana Reş li gundê Şêxbila yê Raco bûn û yekem car ew zîndan bi girtiyên wê malbatê hate vekirin. Gundê Avrazê yek ji gundên ku peyedê ji xwe re kiribû armanc wekû gundê Sînka, Kûsa û Çêqilme û Burj Ebdala û hin gundên din û Dr. Haşim Şêx Nesan yek ji sedan welatiyên Efrînê yên rastî eşkenceyê hatin û ji Efrînê hatin surgûnkirin. Li gor welatiyên wî gundî dibêjin ku êrişa li ser gundê Avrazê rêxweşkirinek bû ji bo pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan ku tanha ew roj rojeke reş di dîroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de maye û tî lêkolîn û vekolîn nehatine vekirin û tawanbar nehatine sizadan.